Ke jî em behsa vegera koma yekem a koçberên Serê Kaniyê dikin. Li gor agahiyan dê sibe koma yekem bi rê bikeve, dibe hejmara wan zêdetirî 600 malbatî bin ku ev heft sal in di riya koçberiyê de ne. Ji cî warê xwe derketine sibe dê koma yekem vegere. Helbet niha jî koçber taybet ên ku navê wan di koma yekem de ne xwe amade dikin, xwe hazir dikin. Ji zû ve li benda Vê hesretê bûn ku bi cî bînin êdî dawî li rêwîtiya koçberiyê tînin. Nûçegihanê me Mihemed Badilî niha bi rengekî zindî ji Hesekê li cem koçberên ku xwe amade dikin bi me re ye. Mihemed dema we xweş be. Hûn amadekariyên koçberan vê gavê ji me re ragînin, pêşî hestê wan bipirsin, çi dixwazin di vê riya vegerê de? Heft salan êşeke çawa di vê derê de kişandin? Dîsa agahiyan Di derheqê rêveçûna wan û çûyîna wan û him jî hejmara wan a ku sibe dê bi rê bikevin hûn ji me re ragihînin. Belê Alan silav ji we re ji xwe te jî got bêtirî heft sal in ku ev koçber di nava êş û zehmetiyan de hatibûn dorpêçkirin. Bê guman em jî wek Ronahî TV ku rojane em mêvanên wan bûn da ku em êşa wan Ragihînin ji cîhanê derdê wan yê ku bê derman bû ku hêviya wan ya vegerê bû. Îro jî em radigihînin em dibêjin vaye karwanê yekem ku li dû min xuya ye alan. Yanî piştî heft salan niha konê xwe ew konê ku di nav de êş û azar didît niha dadixe da ku bi xwe re jî Bive gundê xwe yan jî ez bawer im ev ji xelkê Serêkaniyê bi xwe ye yan ne gundewarê ne. Bi xwe ez dixwazim hema ez wextê ez يعطيك العافية. اهلا. شلونك؟ اهلا وسهلا. هل كنا بدنا نروح لعند صاحب اللي بده يروح ب... انت اسمك ايمت؟ انا اسمي مو مبين. مو مبين. لا سا ما بلغوني. آه. كيف شعورك؟ ها؟ كيف شعورك؟ والله واحد يروح على بيته لو مو خربان بكيفين اريد اروح على هنا. اي والله. ان شاء الله ان شاء الله خير. ان شاء الله. تعال تعال نروح عند صاحب البيت اللي بده يطلع كمان. آه. لو تعطيني مجال. آه. آه. يعطيك العافية. الله يعافيك هلا. بعد 6 سنوات 7 سنوات شو شعورك اليوم؟ والله واحد يرجع على بلده ويرجع على منطقته شعور حلو لكن احنا نتمنى انه تكون رجعه لعموم المهجرين اللي نزحوا انه يرجعون يكونوا في امان امن وامان اهم شيء اهم شيء امن وامان ويكون آه، خدمات يعني يقدموا لنا خدمات بنى تحتيه مي كهرباء آه، ها هي بس. وين ال ال القرية اللي انت بدك تروح على تليليه. كيف وضع هنيك؟ والله الوضع يعني قرية شبه مهجورة بيوت آه، اللي دشرناها صار 7 سنوات يعني حتى البيت اللي ما انسرق او اللي ما راح منه شيء بيوت طينية البيت آه، نزل على الارض يعني فبدنا نعمر من جدة وجديد يعني نبدا من جدة وجديد ان شاء الله. الله يعافيك الله يسلمك يا رب. Çawa ye? Ser serêm ser çavan. Niha te digot ê me ez nikarim. Çima tu nikarî? Wallah ez însan eskerim. Aha. Erê wallah. Ji ber nû emanet nedane me heta ez vegerim. Nû em însan esker ana belkî ji min navê were nû bêt veger serê kanî belkî ez venegerim jî. Ji ber emanet ne emanet nedane me heta ez vegerim. Demanet nedane me. Nû ku malbatê eskera kay çawa be. Dibê hûn zarokê xwe vegerîn û nerin. Ka di çawa bikim zarokê xwe bişîm kur. û mal xerabe ne. Yani wê rojê meqtaa vîdeo ji mala min ji min re hatî giş xera kirine. Mal giş blok meblok giş vekirine birine. Ka ez her mê malê çi zarokê xwe bişîm çi? Ne av, ne kerebe, ne çek. Em însan ki esker in. Ek demanetê bidin me, emanetê bidin me, em ê vegerin. Ewlehî hebe tê veger. Rast. Baş. Baş Alan ez ê tiştekî din ji te re bêjim. Ez ji nav koçberan derkevim bi rastî him hestê xwe tînin ser ziman him jî dibêjin yanî di nava hin bajar û hin ew gundên ku ew ê vegerin ewlehî tune ye. Niha ez ê biçim cem malbatekê binerin ku em niha li cem ev malbata ku ez li cem bûm wan amadekariyên xwe yê vegerê kirine ku her ji pêkhatiyên me yên Ereb bûn ku behsa wê yekê dikin dibêjin erê em ê vegerin lê em dixwazin ku ewlehî li wir hebe. Ew gundê ku biçin dibêjin ew gund yanî piraniya wî wêrankirî ye. Helbet piştî di nava van heft salan de bi dehan gund yên Serêkaniyê hatine wêrankirin. Mal û milkên xelkê tev de hatiye. Wêrankirin. Ji xwe zehmetiyên ku di nava van şeş salan de û heft salan de nava van konan de helbet bêguman zehmetiyên mezin bûn. Mam tu bi xêr hatiye. Ji xwe berî weşanê ku ez bûm mêvanê te ez hatim vê dira û min hinek pirs ji te kirin. Me behsa vegerê dikir. Me digot cîranê te niha amadekarî kiriye vegere. Hûn çawa dibînin îro wek koçberekî ku piştî heft salan Xwase êş û zehmetî ku hin zarok niha li vir çêbûne nizanin serê kaniyê çi ye. Tu vê vegerê çawa dibîne? Wela veger wadê bi ewle bê wê çêtir bê. Yanî ewle çawa ana me mal in di malê me de hene. Ana em herin em vegerin ka em ê çawa bikin. Aha mala te li kî derê? Mala min li serê kaniyê li Hewarnayê. Mala me ana mala kê derê mal in nizanim wêran in ji Ji were got vay malê we xelkê. طبعا Nizanim heger gidiya xwe ahwa bike heger hevalên min kemîrevan. Avayî mala min ev tê de mal tê de ne. Ev mala te ye. Ev mala min e. Yanî mala te hîn xelkê de ne. Tu weke koçber tu nikare. Berê hîn xelk tê de ne. Em nikarin. Peyama te heger hevalên min kemîrevan bera dîmenê te jî bide. Peyama te çi ye ji aliyên eleqedar yên ku niha Behsa vegerê dikin ji xwe grûbê yekem ew ê sibê derkeve. Weke peyamekê ku ji aliyên peywendîdar yên ku wê xelk wê van koçberan bivin ku niha mala te yek ji mala koçberan e û hîn xelk tê de ne tu nikare vegere. Çi ji xwe ji tu peyama te çi ye? Peyama min ji kesê peywendîdar ev kesê xwe dibîn û xwedî mesûlî û bi çî dikin. Bera wan însanan ji malê me derxînin Bişînin malê wan. Ew jî koçber in wek me ne. Bira wan bişînin bişînin malê xwe, malê wan, gundê wan, cîwarê wan û em ê jî vegerin cîwarê xwe. Gava ku jê dernekevin em nikarin herin. Yanî gava ku însan di hewşa di mala te de be tê tê here tê çawa bike. Ya dirêk tu wî şer bikin li hev xin, hev di bikujin ya mişkilakê ji hev re çêkin. Em nikarin. Yanî ji ber vî hawî em nikarin ana herin. Baş. Em hêvî ne xwediyê ew kesê pêwendîdar wan însanan ji malê me derxînin. Wekî dinê zêde tiştek tune yî. Belê, belê. Em dixwazin tu bi xêr û silamet tu jî weke hevalê xwe vegere cih warê xwe. Înşallah em ê jî vegerin cîwarê xwe û her kes veger cîwarê xwe. Em bi hêvî ne her însanekî koçber û penaber bûyî ji malê xwe, ji gundê xwe, ji cî warê xwe vegerin malê xwe. Em bi hêvî ne her însanekî veger malê xwe. Ev yanî rehetî ji me ji me giştika re ye ne ji malbatekê re ew ji şexsekî re ew ji qewmiyakê re nê. Çi ereb hemû xelkê li wê dira hemû xelkê li wê dira ereb bin kurd bin aşûr bin siryan bin ermen bin çi bin giş êzîdî bin giş divê vegerin malê xwe. Em bi hêvî ne ev tiştaya bi cî were. Belê gelek spas û hêviya me ew jî bi rastî ku hûn bi silametî biçin. Saet xweş, mala we ava bi, ser çavar hatine. Alan, yanî bi rastî hevalên ber rûniştî be em ê yanî ez ji gotina dawî ya vî koçberî dest pê bikim ku we tev de godar kir. Gava yekem e, karwanê yekem ku wê sibê saet 8:30 li gorî dema hatiye destnîşankirin ji aliyê Komîteya Koçberan ku ew ê nêzî 600 heta 650 malbatî ku ew ê Piraniya wan ji xelkên derdora nava bajarê Hesekê û her du kampan e ku ew ê ber bi Serêkaniyê ve piştî heft salan rêwîtiyeke dû dirêj e ku di nav de êş û azar û gelek zehmetiyên ku min destpêkê de jî ku li wan bûbûn dorpêş ev konên ku bi rastî wan ne ji sermayê û ne ji ne ji germayê diparastin. Îja li kêleka wê jî hin malbat Ev malbata ku ez li cem ew wê yekê dibêje, heta vê kêliyê hîn mala wî kesên nenas tê de ne. Ji xwe hûn tev de dizanin ku dema ev bajar hate dagirkirin, malên xelkê tev de hatine wêrankirin û dizîn û hin kesên nenas yê ji derve hatine ketênê. Banga wî jî ji bo aliyên peywendîdar ku mala wî vala bibe da ku ew jî bi hevalên xwe re Piştî heft salan ku ji nava van êş û zehmetiyan xelas bibe, careke din vegerin Serêkaniyê. Nûçegihanê me Mihemed Badilî gelekî spas ku te ji kampa koçberan û him jî amadekariyên wan yên ji bo vegerê ji wê derê ji me re ragihand.